Evro weke miletê Êzidî, weke xelkê Şingalê, wek pêkhateyê Şingalê em li vê derê amade bûne û ez bi xêr hatina van xwişk û bira, van mam û xala dikim ke li vê derê adir bûyîn. Li vê derê em ê wek bersivekê bidene dewleta Tirkiya her royê gefekê xwe, her royê gefekê li Şingal bike, her royê tiştekî wekî li bin navekî de, li bin tiştekî de wekî em ê êrîşî Şingalê bikin. Şingal jî ne wiha jê re a A girêdaye, a berdaye, a ew ye bên hero gefekê li Şingal bike û hero êrîşekê bîne ser miletê Şingal. Miletê Şingal ji xwe fêm kire û zanê yek nîne xênce wan û yek piştevanê wan nake û Erdogan heke bê û gefa bike ew ne bi serê xwe dike. Hikûmeta Iraqê pê re mişterik e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê pê re mişterik e. Amerîka pê re mişterik e. Bere kes xwe nexapîne û însana xwe nebixapîne. Awî divî miletê Êzidî qir bike, miletê Êzidî xelas bike. Li sê meha heşt tiştêka pêk nanî wî li vî îro pêk bîne li bi navê siyaseteka dide, li bi navê cêşekî dide. Em wek miletê Êzidî em ê hetanekî roja talî ta dolopek xwîn di laşê me heye em ê li ber xwe bidin û em ê piştgiriya hêzê di xwe bikin û bera ti cara jî em miletê me netirsê û neyte xapandin. Ji gefeka însanekî netirsê. Hêza wan heye û hêza wan têra wan heye. Asayîş heye, YBŞ heye, YCŞ heye. Sazî û dezgehê miletê me çêbûne û rabûne ser xwe û ji xwe fêhmkirine zanin kesek pişta wan nîne û hero yek dewletek û siyasetek li ser me tê temaşandin û hero yek me difiroşe yekî yek me dikirê. Em ti carî vê yekê qebûl nakin. Em ne êzîdiyê diberê ne. Em nahêlin ne yek me bikire ne yek me bifiroşe. Û berahatiyê însanê îro destê xwe li destê Erdogan jî bike, ji dewleta Iraqê bê, hikûmeta Herêma Kurdistanê bê jî em xema wî jî naxwin û em ê li ber xwe bisekinin kî cêş bê, kî dewlet bê, kî siyasetmedar bê, kî çi tişt bê em ê li ber bisekinin û em ê li ser piya bin û em ê piştevanê li hêzê xwe bikin û em ê piştevanê li zarokê xwe bikin û ew ti carî jî Em qebûl nakin xiyanetkarek careka dibête ser axa me û ciyê xiyanetkara û xwefiroşa û bêşerefa li axa Şingalê nîne û Şingal Şingala Êzîdiya ye bi xwîna şehîda hate rizgarkirin. Her bostekê ji axa Şingalê xwîna ji cangoriyekî Êzîdxanê, cangoriyekî Kurdistanê li vir de hate rijandin û bi xwînê hatiye avakirin û bi xwînê hate rizgarkirin. Ew destkeftiyeke bi xwînê hatîne rizgarkirin em careka din nahêlin. Ti dagirker û ti siyaseteke dê li ser wê xwînê bête kirin û em ê li pê şopa şehîdê xwe bin heta roja talî û em ê li pê fikr û felsefê serokatî bin û em dibêjin serketiniya me ye, serketiniya me ye. Li navenda asayîşê li bajarê Şingalê heke bû çend meha em li ser hêla lingana du hêvarî jî pîlanek ji ba dijminê qirêj Giha çayê Şingalê heka saet di doy şêvê de em dîsa ser hêla lingana em dibêjinê tu dijminî tu cara em recwa xwe ji dijminê xwe nakin dijmin çi wextî derfetê xwe dî wê me tune bikê û em ê hebin û em tune jî nabin û ê tune dibê ewa û waw gazaya me jî ji hikûmeta Iraqê heye heka îro çima bêdeng a çima xwe li sînorê Iraqê nake xweyî Çima her însanekî tê li ser sînorê Iraqê re derbas dibê, ecwaê wê, her tiştî wê ji her dewleteka dagirker re a vekiriya. Em bawênza xwe digihîne hikûmeta Iraqê min dibêjin çima heke dibê li ser pîlaneka qirêj wîn li ser çayê Şingalê wîn wê pîlanê pêk tînin û heke li ser xêr û xweşiyeka çayê Şingalê bê wîn çavê xwe digirin û wîn xwe bêdeng dimînin. Em dibêjin hikûmeta Iraqê destê xwe ji çayê Şingalê bikêşa. Em dibêjin Iqlîmê Kurdistanê destê xwe ji çayê Şingalê bikêşa. Çayê Şingalê ne çayê yekî ji we ye, çayê Êzîdxanê ye. Em bi ti însana ve naspêrin û çayê Şingalê mênê çayê Êzîdxanê û em ê mênîn Êzîdxan û hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka. Em ti cara ij Pîlanê dijminê qirêj, em natirsin û natirsin û natirsin. Em ê mînin Êzîdxan û serketina me û serketin hera me ya. Êzîdxanê mînê Êzîdxan û serketina Êzîdxanê hol hola Tawisî Meleka. Bêjî berxwedana Şingalê, bêjî berxwedana Şingalê, bêjî berxwedana Şingalê, bimre xiyanet.